Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hoşku berayn burumet müminin kadr bilen. Her kesi ku ve ka sohbeta hane gudari dikir biru bawer, fikru hizri ve şedv beraber salav rez ve hürmet jibo ve her kesi. Ez dixwazim îro ji we re behsa rastiya hin pîvanên vê tora medya civakî bikim, sosyal medyayê bikim. Sosyal medya bî wek behreka bêbînî, hûn jî dizanin gelekî video, meqale, nivîs, gotin, çîrok, hikaye têda tê wez û nesihet têda tê pavrekirin. Her wisa di realê de gelek kitêv, gelek malperên xebera an jî em bibên ê dînî, meqale, nivîs û tiştên wisa li ser navê dîn tên parvekirin. Wisa bî wek behreka bêbînî gelo em çawa dikarin bawakî rast û durist ku ji me re faydedar bin, em ji vê behra hanê îstifade bikin. Yani sosyal medya, tora medya civakî bî wek behreka bêbînî gelo mirû xwe hema nuqên binê beherê bike tê re her dî mirû rastê ku hat dikişen kevir û dar û bir û em bê çiya û tiştê tehlike ket û em bê me re an îmana xwe bîrû bariyê xwe eqîda xwe wenda kir. An jî mirû çawa dikare jê vêya îstifade bike. Gelekî însan derketine hûn jî dizane eva telefona hanê destê her kesî de heye û herkes dikare mala xwe çehab gigabayt internetê bavê ser veke qise bike, sohbet bike, vaaz bide, nesihat bide, bike, çîroka bibe, hikaye bibe, rast durist çi bi kêfawî ve fikri şeyh çi bi zikrî wê yani herkes digora fikru reng, fikru zikr, fikru bîrû baweriyê xwe dixwaze deng û reng bide em bi vê civakê an jî bi sosyal medya sosyalî an jî tora medya civakî meriv çawa dikare ji vêya îstifade bike. Acaba pîvanê vêya çi ye? Biya min ez bi xwe li ser navê xwe bivêjim, divê mirû hilbijêr be. Ne mirû xwe nuqê binê beherê bike hema çi rastê me re hat godarî bike, çi rastê me re hat bixwîne naxêr. Eğer mirû hema rastê çi hat, çi kitêb hat destê me re mirû bixwîne, çi meqale hat berdestê me re mirû bixwîne, çi wez û nesihet hat em bê medyayê derket mirû hema godarî bike, teqîb bike, bixwîne falan hikaye, çîroka. Wekt û zemanê tefekkûrkirinê ji me re namîne. Wextê me re beredayê diçe, vala diçe, mirû tiştî godarî dike, can hinek tişta godarî dike, hinek nivîsa dixwîne, hinek kitêba dixwîne, biqasê qalikê findiqê tijana biqasê qalikê guzê tiştekî em bê fayde nade me re. Bêje mirû çawa dikare jî vêya îstifade bike? Biya min ez bi xwe li ser xwe dibêjim, ez merivekî hilbijêrim û ez dixwazim her kesekî bixwaze ji sosyal medyayê îstifade bike, wez û nesihetê ku îro herkes bûne mela, herkes derkeve mala xwe qet tişkî nizane bijî çend meqale xwendibê jî derdikeve navê Îslamê qise dike. Ji bo ku mirû her kesê teqîb bike, ji bo ku mirû sibê heteverê sohbetê her kesê gudarî bike û wextê xwe em bivê wextê xwe bi qedr û bi qîmet mirû pûş û vala derbas bike û tişkî îstifade neke, divê meriv hilbijêr be. Hilbijêr yani. Her kesî godarî neke. Ez bi xwe li ser xwe bibêjim yani ez belkî ji 10 kesa zêdetir teqîb nakim di sosyal medyayê de wez û nesihetê wan godarî nakim. Belkî 10 belkî pir jî belkî de hindik jî ez baş nizanim ne hej martê. Yani herî serî jor em bê 10 kes ez dikarim wan teqîb bikim an jî wez û nesihetê wan godarî bikim. Ji ber wê gelê miminan, gelê mislimanan divê meriv hilbijêr be, hil bibijêre. Eğer wez û nesihetekî, fikr û ramanekî didite, tu wan godarî bike. Meqale nivîs kitêb her wisa kitêbekî ku tida fikr û hizrekî didite, divê tu wan hilbijêr bixwîne, ne ku her tişt hat berdestê te. Her wisa li ser navê dê jî gelek kes derketine, wez û nesiheta dide. Qasî ku ez tê digêjim. Dibu ku fikrê min em bê ne li gora we rast bi, ama fikr û hizrê min li gora min rast e, ji sedî nod û neh rast e, dibu ku ji sedî sê pênc kêmasî te de hebe, noqsanî te hebe, min tam naanî bi ziman.
li ez bawerim ku fikr û hizrê min derbarê sosyal medyayê de gelek rast û durust e û hûn jî gava çendekî bifikirin hûn ê bizanin biku şi xwast ez bi rastî bi durustî fikirîm û ev nesîhetanê ev qisedanê hanê ev xeber û ev sohbeta hanê min kiriye. Hinek însan derdikeve li ser navê melaw em bibêjin di televizyona da di konferansan da di zanîngehan da di televizyona da di vê tora medya civakê de siv ji bo hin kesa razî bike bazû nesîhet dike. Yani hinek ilahê wan ê sexte henin, hinek ilahê wan ê layık û sekuler hene. Ji bo xatirê wan razî bike tim li gora siyaseta wan ayeta dixwîne digel ku evê ku dibin siyasiya wan da dibin siya wan da siyasetê dike li gora daxwazê wan li gora merfieta wan di televizyonê wan da di medya wan da derdikeve ji wara waz û nesiheta dike digel ku ew kesana ji evê ku li dijî xiraftirin jî li tu carî behsa xirabiya wan kesê ku dibin sîwana wan da şemsiya wan da siyasetê dike rêxistina wan tu carî behsa wê zulma wan nake. Ev kesana tenê dixwaze wan kesa qane bike, dilê wan razî be, digel ku ew kesana ne layıqê mer ku dibin sîwana wan da siyasetê bike, dîn bibêje, dîn li gora siyaseta wan biguherîne jî lê mixabin tenê gayekî wan heye wan ilahê xwe yê sextekar ew ê layıq û sekuler ji bo ku razî bike yan jî em bivê rêber û serok û serwerê partî û rêxistinên siyasî dewlet û sîstemê layıq û sekuler ji bo ku razî bike sirf ji bo xatirê wan razî bike dîn ji ê wan nira dibêje. Digel ku ew ji ê din zalimtirin. Ev kesê wiha qise dikin li sosyal medyayê gelekin û qisedanê wan her tişt hemû tiştekî behsa tiştekî dikin. Di axiftinê wan da di qisedanê wan da ne fikir heye, ne hizr heye, ne hikmet heye, ne nûr heye. Ji ber ku ne ji bo reza Xwedê Teala ye. Ne ku ji bo Xwedê razî bi qise dike. Ji bo van kesê ku dibin şemsiya wan da siyasetê dike ji bo ku wan razî bike. Kesê layık û sekuler. Em ê paletîk, kesê pale. Ew melayê pale, hikmet, nûr, fikir, hizr di qisedanê wan da tune ye. Lê ew jî behsa dîn dikin. Ne hûn ê bêne ew jî ayet û hedîsa dixwînin. Belê ayet û hedîsa dixwînin lê ayet û hedîsa yegalî dixwînin. Ew ayet û hedîs walî ye. Ew kesê ku ew dibin sîwana wan da siyasetê dike ew serok û serêwerê wan hine jî ê din zalimtir û em bibê münafıqtir û fasıqtir e. Lê behsa fasıqî û em bê münafıqiya serok û serêwerê xwe nake. Behsa ê hemberê xwe dike. Halbuki kesê layık û sekuler, kesê ku ji hukmê vê Qur'anê nevîne, ne ku înkar bike vaxe. Divê em îman anî îman tîne, la ilahe illallah Muhammed Resulullah dibêje, lê naxwaze viya bivîne. Naxwaze viya bivîne. Tev yekin, qefirqa wan tune ye. Ha ê me be, ha ê te be. Ha Kurd be, ha Türk be, ha Ereb be, ha Ecem be. Ji ber ku fikirê dînê Xwedê Teala ne ji bo şexsekî milletekî hatî. Dînê Xwedê Teala em bivê qavramê wî têgehê wî cihan şimûl e, çerçeva danî cihan şimûl e. Ji ber wê vêja pîvan çi ye ku meriv em bibêjin însanê ku li sosyal medyayê derdkeve qise dike mirov gudarê bike. Bala xwe bidê. Xwedê Teala di Sûrê Zuxruf ayeta 36 heta 38 da dibêje. Ve men ya'şu an zikrir rahmani nuqeyyid lehu şeytanen fehuve lehu qarin. Divê kê cavê xwe ji zikrê me bigire. Ne ku zikrê me zikrê Rahman. Ne ku zikrê Rahman ma'na bê la ilahe illallah, la ilahe illallah serê xwe bihecî. Ne tenê ew zikir. Ew kelima tewhîdê. Zikrê Xwedê Teala, zikrê Rahman kelamê Xwedê Teala, Qur'an. Divê kê ku nexwaze zikrê me bibîne. Men ya'şu an zikri Rahmanî. Kê cavê xwe ji zikrê Rahman bigire. Ne ku înkar bike. Cavê xwe jê bigire. Erê Qur'anê dibîne lê naxwaze bibîne. Na ma'na wî çi ye? Naxwaze li heyata xwe tetbîq bike. Ya'şu divê mesela di tefsîra Tebrî dibêje felanen ya'şu îza da'afe besîruhu ve ezlemet aleyh aynahu ve ezlemet aynehu. Divê filan ya'şu falan kes divê çavî wî yani gavat çavî wî zayıf bibe û ezlemet aynehu çavî tarî bibe.
كأن عليه غشاوة هر وكي لسر پرده هبه چاف هي لناخواز ببینه يعني نكو انكار دك بله قرآن بي ایمان آنی هاتی لناخواز ببینه حكم ناخواز ببینه حكم ذكر خودتار ناخواز ببینه ده حياتا دنیا ده ناخواز تطبیق بك او کسی کو ناخواز ویا ببینه دیگر کو هي کو ایرو روشلات ناوین بجی سدی نودو نه وسایه سدی نودو نه سیستم پارتی ریخستن لایق و سکولر جی سدی نودو نه وسایه دیگر کو ایمان دوی ما ایمان پی آنی هاتی ایمان پیتینن قرآن دوی کلام خود ایمان پیتینن لی ناخواز ببینن ناوینن خود تعالی دوی امان شاوه دکه نقید له شیطانا ام شیطان مسلط سروی دکن فهو له قرین او دوستیوی هری نیزه شیطان نفساویه نفساوی نخواز ایتی خودی ببینه نفساوی نخواز حکم خودی ببینه نفساوی نخواز کلام خودی ببینه نخواز راستی ببینه او کسی کو چاوی خوش ذکر ما بگره دوی ام شیطان مسلط سروید که خواهی داره دوی او شیطان دوستیوی هری نیزه حوالیوی هری نیزه تم او پیرای او وسوسه دکه لگوراوی تب دیگره وإنهم لا يسدنهم وإنهم لا يسدنهم عن سبيلي ويحسبون أنهم مهتدون أو شيطان أو كسي كو چاوي خواج ذكري ما بقره ناخواز ببينه ناخواز حكم أحكام يدجيانا جواكي دا تطبيق کرنه و دقالويش دفع از مسلمانم ام şeytan müselleti servis ki şeytan en havaleviye neze o şeytan او şeytani vicre derdixe ve innehum la yasuddunhum vanjre derdixe deve asten jboriye haqi an sebili jre ve yahsebune او kesan hesab dike ennehum muhtedun deve em lisariya rasten em zehid em merve muhtedin em hadan hidayeti kesi ko khodi emani hidayeti em jwan kesana bak دیگل کو ایرور ولات مه روشلاتا ناوین کسی که سیاستمدار لایق برپرس دولت و پارتیا نخواست حکم خود ببینه حکم خود ابدا سیاست دا دولت دا سیستم دا تونه لدگل ویجی دوی ام مسلمانن خود تعالی دویجه پیوان اوه او کسی وها مسلمان یا نه مسلمانه لولات مه هون دوینن میرک دویز مسلمانم لمیجی که تر حج زکات ده لناخواز ذکر خود تعالی ده جوا که دوره تطبیق کرنه صحبت وره مگو صحبت وره خود را دویجه و فمن لم يستجيب لك کیکو ناخواز برسیبات دبدش پیغمبر دوی فعلم تو بزانه به او لپی هوا نفس خودش یعنی معنی اجابت کنه پیغمبر او کو مرو لپ گوتناوی بکه تو بزن به کسی گو گوتنا تنک یا رسولی من تو بزن اور په هوا او حواسه دل خودشه اور په حکم قرآن ناشه هر و آیت هن ناجد بیجه او کسی گو چاوی خوش ذکر ما بگره ناخواز قرآن ببینه ناخواز حکم احکام اسلامی ببینه ام شیطان مسلط سروی کن دو هبالوی او شیطان وانجره دردخه و او دوی امروی مسلمانن مهتدینن امسر ریا راس هدایتینا بلا خود دی Veja epivan hanena geleki mühime. Merik beli deveje wala seriya rasm deve. Amj bu hükmü Kur'an'ı hüküm dike. Le Türk'ü sakın. Yani او جيكو تو سياستا کو جيكو تو ساكن تو سياستا ماشينه تو سياستا کو تو جرا خدمت دك چوقا حكم احكام القران دناوي سياستا ده بري شخصا افتشتا ذكر انا ريخستنين منافق درکتن ریخستن فاسق درکتن ریخستن لادینی درکتن هر ریخستنه کی جبو کو مشروعیت اخو نشان بدن هنگ بلعم مله بیکتیا زانای دینی بیکتیا دیانت انزا بیکتیا چه ام ببش خور هنگ عالم بلعم پیدا کرنه او بلعمانه جی جبو کو اسلامی لگورا سیاست آوان کنو پانو دکه جبو کو خلق جبن کنترل آوان در نکه و خلق لگورا امر فرمان خودنن لگورا داخوازو ام بویجه داخوازو مرحمت و وجدان آوان کسان مسلمانه اوان کسانا خود خاپینن ام ملانا انسانا دا خاپینن ام ملانا خدمت پالتیا
siyaseti layık u seküler dike ne axwadi peygamber dike jiber wî digel ku ew insanana zikre xwedê nabin xwedê dara şeytan muselletê ser wan dike û ew şeytan wan ji rê derdike ew ji divê em ji seriya rast û durustin eva pîvan in divê ew kesê ku qise dike tu bizane ji kura xizmetê dike gava tu nizanî ew kesa ji çira xizmetê dike wê şexê divê tu jî divê ma dugo mixabin tu jî divê yek ji wan wî divê em bê li pêçûyîne tu jî divê rêberê em bivê li pêy wî kesê ku ji heqê derketî tu ji pêy wî diçin ji ber wê ê min eger hûn bipirse lê tu pêkê diçe yani dibe ku hûn vê pirsê ji min bikin belkî tu li pêkê diçe ê min ez tenê xwedayê min yek xwedayekî heye îlahê min ew îlahê ku ez pê bawerim xwedê ye û kitêba wê Qur'ana pîroz e Qur'ana pîroz em bivê li gora min her tiştî derbas dibe û serok û serwerê min jî Pêxember aleyhisselatu vesselam e wekî tu rêxistinekî tu partîkî tu cemaetekî tu terîqetekî min gerê di tun û ez hevalê tu kesî ninim ji ber wê mixabin îro di sosyal medyada ev problema mezin heye û însan nikare vêya ji hev biqetîne ji bo ku merû bikare bi ji hev biqetîn divê însanekî hin fikir bide me ra di televizyonekî tirka da carekî yekî qise dikir yekî jê pirsî melekî tirk digot tişima van tişta dibe yani tu basek va dînê xwedê bike bêr bira xelfam bike digot naxêr xelfam nake divê ez müşexxez bikim evê falan kes zalim e hîne ew bixwe hişar bê falan kes zalim e ê me jî em Müslüman wisa divê em tişta müşexxez bikin em çerçeva kivş bikin û em behsa em bivê çerçeveka dînî bikin gava di wê çerçeva dînî da gava ew kesê ku behsa İslamî û siyasetê dike gava ket wê çerçevê ya Müslüman e ya mümin e ya münafık e ya fasık e em behsa vê çerçeva hene dikin mixabin bi taybetî ez xwazim ya bibêjim kesê layık û seküler ew melayîk û dibin sîwana kesên layık û seküler da xizmetê dikin dîn dibêjin behsa dîn dikin ebeden bi wan bawer nebe lawra ew dînê xwedê behsa dînê xwedê nake ew dixwaze wan îlahê xwe sextekar bibêjin razî bike ji wî qise dikin ji ber wî her gotinekî her kesek li ser navê dîn qise kir hûn pê bawer nebin her gotinê kesekî û em bê meqalekî nivîsî heman nexwînin hilbijêr bin bibijêrin ez filan melayê ez filan alimî ez filan nivîskarê ez filan kitêbê dixwînim ji bo ku jê îstîfade bikim ê wisa nebe wê zamanê we boş beredayê derbas bibe û hûn jî gelek jê îstîfade neke ji ber wê gelê mümînan gelê kesê ku muqdarî dike sosyal medya civakî gelekî em bibêjin wek behreka bêbînî ye ya mirûtî da ternuq dixeniqe yan jî meriv çawa dibe ya jî meriv jê îstîfade dike me xwaz em bi xalekî bi çend bi du ayeta behsa rastiya vê sosyal medya civakî bikin dibikul gora we ez şaş bim lê li gora min ez sedî nod û pênc rastim dibikul sedî pênckê masîmê hebe heta careka din bîmî di xêr û xweşî da. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.